Dema we xweş be bîner û hezkerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em bore ne. Mijareke pir girîng û di rojevê de em ê nîqaş bikin û bi we re parve bikin. Rêkeftina 29 Çilê di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî de hate îmzekirin. Pêwîstiya vê rêkeftinê gelekî hebû. Bi taybet gorê li ber şerekî navxweyî gorê girt, her wiha ji bo berjewendiyê gelên herêmê êdî ev rêkeftin hate îmzekirin. Çiqasî em bêjin erêniyê wê neyîniyê wê lê pêwîstiya herî mezin ew bû. Di aliyekî din de xalên di hundirê rêkeftinê de li ser hatin nîqaşkirin, bi awayekî fermî hate ragihandin. Hem ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD, ji aliyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, her wiha ji aliyê Hikûmeta Şamê ya demkî. Lê pirsa girîng ew e, ji dema îmzekirina vê rêkeftinê heta niha rêkeftin bi çi awayî dimeşe? Bi şeklekî din em bipirsin, ev rêkeftin çi qasî erêniyê wê hebûn û çi qasî neyîniyê wê hebûn? Ev rêkeftin bi xalên wê, bi bi bikaranîna wênî li ser pratîkê xalên ku li ser hatiye nîqaşkirin, çi qasî bandor li civakê kir, ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê siyasî de, di aliyê civakî de, di aliyê aborî de. Rast e ku hin erikdarkirin ji aliyê ku hikûmeta Şamê ya demkî kesayetên nav Rêveberiya Xweseriya Demokratîk di nêviya Hêzên Sûriya Demokratîk QSD ku cihê xwe girtin di Sûriya nû de. Lê heger ev erikdarkirin li gorî berjewendiyê civakê çi qasî hetana cihê xwe girtiye? Ev hemû pirsên girîng in, gel dipirse. Gel dipirse. Em ketin nav kolanan de weke televîzyona Rojava TV. Me çi qasî ji gel dipirsî hin aliyê erênî digotin encama endîmacê ye, encama entegrasyonê ye. Û hin pirsgirêkên civakî jî derketin, pirsgirêkê xizmetguzarî derketin, pirsgirêkên buhabûnê jî derketin, hin zehmetiyên aborî jî derketin. Ew jî encama entegrasyonê ye. Lê em dixwazin van xalan ji nav hev derxin. Ez ê bi xêrhatina mêvanê xwe yî giranbuha birêz Sîhanok Dîbo, serkirdeyê di Rêveberiya Xweser de û her wiha nûnerê Rêveberiya Xweser li Kendavê zor spas îro bû mêvanê bernameyan be. Gelek spas vê derfetê re. Û silav bû we û hemû temaşevana û her wisa silav û rêz bû karmendên Rojava TV re. Belê mamoste rastî te Rojava ronî kir hevdem te tê yanî rastî nîqaşên pir zengîn em bi hev re dikin da ku em jî bi temaşevanan re parve bikin yanî her dem gel civak temaşevan dipirse îro rêkeftina 29 çileyê Yanî em bêjin rêkeftinek bingehek bû ji bo pêvajoyeke nû. Niha rêkeftina 29 çileyê li kû derê mamoste? Belê. Ez dixwazim destpêkê de vî mijarî ji bona werê fêmkirin bêhtir hetanî astekî û gorî zanyariyê di nav destê me de û gorî şopandina me ji rewşê re û ji hemû aliyên wê praktîk de ez dixwazim hin tiştnî wilo muhim ez bibêjim yani tiştnî wilo qalind ez bibêjim. Kerem bike. Rewşa li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Rewşa îro roj li Rojavayê Kurdistanê çêdibe ne qut kiriye. Ji tabloa giştî a Sûrî, a herêma Rojhilata Navîn û a cîhanê temametî. Taybet em bibêjin di pîvanên siyasî de û di di pêvajoyên demkî de yanî em hinek wilo xetên qalin dênin pişiya xwe Ji bona em di detelên zêde, di tefasîla de miro nerînekî wilo cuda nedê an jî nerîna hertim saxlem bê û famkirin ji bûyera re jî werê kirin. Çi qasî detêl gelek bibin û çi qasî tefasîl kom bibin ser hevdû lê xetên qalind hene bi rastî gerek e bo me ew xetên qalind in ew yanî sabit in ew nayê xeyrandin tevî we destpêkê de got hikûmeta demkî heqîqeten. Û rastiya meseleyê vê pêvajoyê ev e jî ya herî sabit di vê merhelê de em karin bibêjin mueqet e. Tiştê çê dibin hemû jî bêhtir bingehê wê û gorevên wê û rol û misyonên wê demkî ye. Yanî em ne hinga em wilo dibêjin em ne tiştekî kêm dikin û eynen jî em ne tiştekî bilind dikin. Buha dikin. Wekî heyî em lê dimêzênin. Pêvajoya niha ku tê de derbas dibe Rojavayê Kurdistan, Kurdistan bi giştî, Sûrî, herêma Rojhilata Naverast û taybet em bibêjin cîhan bi giştî ev di pêvajoyekî demkî de derbas dibe. Ji bona vê jî bi rastî îro roj di bin tabloya şerê Gol navbera Amerîka û Îsraîl û hevkarên wê, hevkarên wan ê veşartî di milekî de yanî hevkarên wan hene xuyanî ne jî û hevkarên wan hene naxwazin perdeyê de ne. Naxwazin dixwazin wilo wesatî xuya bikin, dixwazin di wê navberê de xuya bikin. Ne yanî yek alî bin, ne yek alî bin wilo di her du aliya de jî dixwazin xwe ciyê xwe bigirin. Ev Di milekî de milê dî jî Îran û welatên zûlhêz ê li pey wê hene û gelek welatên ê Rojhilata Navîn de hatine damezrandin piştî rêkeftinên berî sed salî, Sykes-Picot, Lozan, berî wê ew rûniştina an jî kongira li Qahîra çêbû û gelek bûyerê dî jî. Ew dewlet netew hatine avakirin, ana du nerîn hene, nerînekî statîk e û nerînekî dînamîk e. Ev nerîna statîk ku naxwaze şer çêbibe, naxwaze şer biqewimê, an jî dixwaze şerekî kontrolkirî çêbibe. Lê ez dixwazim vê jî bibêjim û em derbasî îca rêkeftina 29ê çile de çê. Îro roj ev şerê li Îranê diqewimê û şerê ev Medîq Hurmuz û li welatê Gendavê tiştê diqewimên û ev tiştê hanêkê bi rastî li milekî de tê fêmkirin ku ne wekî tê zanîn wilo lê temaşekirin ku şer bûye yek alî û ev em bibêjin welatekî Ji notî ve piştî rûxandina yekbûna Sovyet hetanî îro roj em bibêjin Amerîka tê naskirin, xwe tê xwe pêşwaz dike, xwe dest nîşan dike ku ew nimra yekê ye, reqema yekê ye li ser şanûa ya siyasî û ya îqtîsadî û ya eskerî jî di alemê de. Lê Ew sîstema global, nîzam el-ewlema, sîstema global ya hetanî îro roj berdewam dike, em bibêjin îro faktorên li ser şanoyê ne ji berjewendiyê wa ye ku vê sîstemê biparêzin. Dixwazin vê sîstemê biguherin, sîstemekî malî, eskerî çêbikin, taybet Amerîka dixwaze di hundirê xwe de wê em bibêjin parastî bê, di hundirê xwe de edrêsa wê sereke hewqasî zanyariya wê û hewqasî rêzayîna wê ji bona sîstema ya întacekî nû bide. Di aliyê ekonom de, di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de û karî bê rêvêberkirina dê hemû kawûs û ezematê dê di dinyayê de peyda dibe, ew karî bê îdare bike û bibêjin dijberên wê yan jî munafisên wê Rûs bin, Sîn bin di gola de wa biteqnênê. Di gowa di golê ê wa alûziya de wa teqandinekî çêbibe. Paşa em em behsa rêkeftina 29ê çile de dikin. Û ev em bibêjin we destpêka de pêşgotina we de jî we behsa rûniştinên Şamê çêbûn di navbera General Mezlûm Ebdê û û berêz Îlham Ehmed wekî hevseroka Di daîra têkiliyên derve di rêveberiya xweser de û di milê dî de jî. Serokê pêvajoya demkî a Sûriyeyê û Wezîrê Karê Derve ev hevdîtinên hanê û berî wê berî wê bi kêliyan serdana Serokê Herêma Kurdistan Birêz Nêçîrvan Barzanî û di eynin roja piştre jî em bibêjin ew qanûna ya îtarî ewa li Bakurê Kurdistanê derket bi 12 xalê xwe yî sereke wekî belav bû yanê. Ev nebûyerin pey hevdû hatine wek em bibêjin demkî ne an sutfe ye ev bûyer ew dibê. Ev dixwaze bi hev girê de mamoste. Ev ne ez bi hevdû ve girê dim bi rastî ev jê dibêjin rêzayîneke îadet wîlade îadet temewda ji bo ne melefê dosya kurdî careke dî bibê îade ew çê bibê û di vî şerê îro roj bibê parçek ji vî şerê îro roj diqewimê ya en jî sibe roj ê berfireh bibê. Şerê Îranê, şerê gul adresa wê qalind Îran e û Îran jî em dizanin yanî wekî hêzekî wekî hebûnekî wê dîrokî hetanî îro roj û rolekî û misyonekî wê tim û tim peyda dibû di sîstema hegemon de, nîzam el heymene de tim û tim Îran jî tê de yanî ciyê xwe digire. Ev şerê ku çê dibe bi rastî ev şer ê berfire bibe û ev şer encamê wê tehemûl nake her du bi hevdû re derkevin. Yek dişkê û êdî jî lewaz derdikeve. Yanî di şera de ji xwe kesek ser nakeve. Di şera de hemû bin dikevin bes yek terefek gelekî bin dikeve yanî şurût hemû li ser wî ferd dibin û terefekî dî jî karê şurûta ew bike û karê vê pêvajoyê bike. Dibin adresa ya ku navê wê sîstema global nîzama ewlemê nîzama ewlemê ya kevin bi hemû beşê xwe û bi astên xwe û mistewayatên xwe taybet em bibêjin aborî, siyasî û tehalûfatên hevî ne tenê li Rojhilata Navîn li dinyayê hemû de ev hemû bi rastî ew pil tê qulbandin. Pilekî nû vedibê, sîstemekî malî ku peyda dibe û di hemû astên wê yî siyasî û astên wê yî aborî û astên wê yî eskerî de ew dibe. Ev bi rastî em ê îde em karin niha em bibêjin we we jî got we got we rêkeftina 29 çile di bin şert û merca de peyda bû. Û parçekî ji vê tabloa giştî ye. Em ê bibêjin ev rêkeftin, rêkeftina 29 çile ne rêkeftinekî yanî em bibêjin bê kurt û kêmasî ye. Rêkeftina ya herî baştirîn ku miletê me dixwazê pêk were. Rêkeftina 29 gorî ew bedelên mezin û giran û buha ew dayîn jê xwîna gelê me xort û keçên Rojavayê Kurdistanê de ev rêkeftin nagihêje wê mistewayê. Lê em karin bibêjin ev rêkeftin rêkeftinekî praktîk e, rêkeftinekî waqiî ye, rêkeftinekî pir erîniyê wê jî hene û em karin bibêjin neyîniyê wê jî hene ku em bibêjin rê vedikê li pêşiya pêvajoyekî. Ev pêvajo em karin asta xwe yê têkoşînê bêhtir pêş bixin, resmiyetê de, di şer'iyetê de em bibêjin ji şer'iyeta şoreşgerî em derbas dibin merhelekî destpêkê de ji şer'iyeta ya destûrî. Meselê ziman de, meselê wekî cejn di meselê hiqûqa de di meselê ev herêmên Rojavayê Kurdistanê di aliyê emnî de di aliyê êbarû de aborî de di aliyê em bibêjin xwe bi rê ve bike xwe bi xwe û bi rengekî fermî û bi rengekî destûrî bi rastî. Ha ji bona vê yekê em karin bibêjin şert û mercê têne naskirin û têne famkirin ê pir. Alîkar be ku em bibêjin yanî ev pêvajoya me ne qut kiriye ji hemû tiştê ku çêdibin û jê saltir jê tune ye bi rastî yek li derveyî li derveyî tablo giştî be li derekî rûniştî be û ê bes kêmasiya çavdêriya kêmasiya bike û bibêje ev wile û belkî di vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de Yek kîliyek derbas nekir di Rojavayê Kurdistanê de bi taba wê, bi êmekên wê, azarên wê, bi hemû zehmetiyên wê de ê jiyanî de nedîtiye bi rastî. Ha ji bona vê yekî jî bi rastî em wekî destpêkê de em karin vê bibêjin. Mamoste rêkeftina 29 çileyê çawa dimeşe? Yanî heta niha yanî em bêjin xalê goser hatiye imzekirin. Di nêrîna we de bi rêk û pêk dimeşe ango zehmetiyên wê hene wê ev rêkeftin li gorî nerîna we yanî te pêşbîniyek yan em bêjin te tefaulek da wek ji axaftinê te fêm kir. Yanî çiqas be ev rêkeftin erêniyê wê ji yê neyîniyê wê bêtir in. Wilo û rewşeke pêvajoyeke rê vedike ku tişta baş bi xwe re bîne. Heta niha li gorî dosyayê yan an xalên rêkeftinê nerîna te di rêkeftin çawa dimeşe? 14 xalê vê rêkeftinê ne. 14 xal in. Xalekî wê jî meslekî ye. Dibêjê dibêjê ev 29 hatiye imzakirin. 29 çile. Dibêjê ev ev rêkeftin yani muddekî wê heye ji bo ne pêk were. 30 roj jê re danîne. 30 roj derbas bûn û bi qasî wî 30 rojî heft 30 rojî dî jî derbas bûn. Û dibe ku bêhtir be jî. Û heta vê kêliyê em karin bibêjin ser nîvî re pêk hat. Ser nîvî re pêk hat. Nîviyê dî jî heta niha jî bi rastî yanî dibe kêm hinekî kêmtir bê ji nîvî. Yanî belkî şaş e em wilo em reqema em têxine şîroveyê siyasî de yan jî wek rêkeftinekî nequtkirî ji hemû tiştê ku me behs kirî. Lê yanî em nikarin bibêjin ev rêkeftin bi temam bûye. Beşekî wê jî Em nikarin bêjin temam bûye. Beşê wê eskerî jî. Meselen we duh dît. Em bibêjin birêz Çiya Kobanê û erka xwe yî nû di artêşa Sûriyeyê hate cîgirtin. Baş e ev 29 çile û heva em di tebaxê de ne. Wî çaxî bi rastî em nikarin bibêjin di milê eskerî de jî Hemû tişt temam bûye. Temam bûye taybet em bibêjin dosya dosya yekîniya parastina jin heta nî vê kêliyê dide di guftugo de ye di danûstandinê de ye. Yani ev bi xwe jî bi rastî ev bi xwe jî tê fêmkirin Rojavayê Kurdistan, Rêveberiya Xweser, Kurdên li Rojava û li Bakur û li li Rojhilatê Sûriyeyê hewqasî bê însiyatîv nemane bi rastî. Yani em bibêjin hetanî vê kêliyê hetanî vê kêliyê rayedarên eskerî dibêjin mesela em bibêjin Îro behsa behsa wehdatin yekîniyên werine avakirin dê dê bisforin di çekê giran de. Erê. Îro behs dibê em dibêjin belkî çavdêrên sînor Heres el Hudûd hîcana werê avakirin jî ji hijmarekî mezin îro ji Hesedê heta vê kêliyê bi rastî ciyê xwe di vê sîstema û tifaqa ya 29 çile. Û tifaqa 29 çile şêwazekî praktîk bû, şêwazekî praktîk bû ji rêkeftina esasî a dehê Azarê 2025. Heşt xal bûn, xalekî wê meslekî bû. Digo heşt meha de laz gereke ev rêkeftin pêk were. Heft xalê dî bi rastî xetên qalind bûn. Xetên qalind bûn. Di îro roj ji va xetê qalind ev rêkeftin aliyê wê praktîk de îro ev rêkeftina 29 bi xwe re anî. Em bibêjin di milê perwerdê de. Tevî îro hejmarekî mezin behsa 20,000 karmend di desteya perwerdê de girêdayî bi ya herêma Cezîrê, Rêveberiya Xweser li herêma Cezîrê îro entegre bûne bi em bibêjin wezareta ya perwerdê bi beşê mudîriya wê ya li parêzgeha Hesekê. Yanî kêm zêde rengekî fermî çêbûye. Rengekî fermî çêbûye lê ev mil nehatiye bidawîkirin. Mesela heta vê kêliyê danûstandin heye di di milê esasî de. Yek. Saetê ziman. Zimanê Kurdî bi çawa ew ziman ne tenê gorî mersûma sêzdeha. Destûrê. Rengekî destûrî. Ev yek a di dua bawernameyên ê zankoya û rêveberiya xweser li Kobanê, li Rojava, li Rimêlan, li Hesekê, li va derê dî hemû jî. Yanî em nikarin bibêjin xalek ji wan 13 xala û tevlî xala 14 jî bi dawî bûye û pêk nîqaşat berdewam in. Ez karim vê jî bibêjim tiştê em karin bibêjin li ser rûniştinê dawî li Şamê de em karin bêjin rûniştinên erênî bû. Yani tê meselen em bibêjin nakokî ew derneketin bêhtir meselen bibêjin ev rêkeftin şêwazê wê yî praktîk temamen em bibêjin di aliyê mafê Kurdî de, di aliyê zimanê Kurdî de, di aliyê meseleyê te'lîmê, perwerde di va umûra de û milê wê destûrî bi rastî û di milê wî dî dî jî dî dî de yanî em bibêjin aliyên esasî rêkeftina 29ê çila yanî aliyê rêveberiya xweser hebûna xwe li Şamê çawa yê bibîne. Ez dixwazim vê pirsê bikim mamoste bibûre. Yanî yanî meselê ji milet jî were şîrovekirin. Rêveberiya xweser yanî di mijarên entegrasyonê de heger em bêjin weke têgeh mustelah weke rêveberiya xweser bi çi rengî yanî şîrovekirinek di vî rengî de ango milet jî fêm bike. Yanî rêveberiya xweser berî entegrasyonê û piştî entegrasyonê. Niha di Sûriya nû de Rêveberiya Xweser di cihê xwe de wê bi çi rengî be, bi çi têgehê be? Entegre nayê wate qirkirina Rêveberiya Xweser, tunekirina Rêveberiya Xweser. Ev ya herî girîng e. Dawîbûna Rêveberiya Xweser tu carî ev rêkeftina 29 wê dehf nadê di aliyê tunekirinê de. Me jî roja yekê ve gotiye. Rêveberiya Xweser eyna wext jî wek xwe namînê. Em bibêjin herêma Cezîrê, herêma Kobanê, em bibêjin ew desteyên wê roja yekê ve roja yekê ve ez dixwazim di tişta bibêjim. Roja yekê ve Rêveberiya Xweser îlankirina wê wek şêwazekî ji bo çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê giştî. Ev rêveberiya xweser. Enga xelkên Sûriyeyê li vê kîliyê xelkên Sûriyeyê referanderomek çê bibê baweriya me de ji di pehrê wê misoger ê bi sîstemekî navendî re bê. Sîstemekî nenavendî. Di pehr zêde ji miletê Sûriyeyê îro ku referanderomekî rasteqîne çêbibe ê îxtiyarên wa ê çi be? Nenavendî. Nenavendî. Ê ew nenavendî ê çi be? Ew nenavendiye herî hazir û ya herî ku berçav rêveberiya xweser e. Rêveberiya xweser jî nga em wisa nê dibêjin em nayê wê wetê rêveberiya xweser mukemmel e. Bê kurt û bê kêmasî û bê eyb e û bê na rêveberiya xweser bêguman yanî pêşkeftinekî pêşxistinekî mezin jî ew ê wê re dibe. Ev milek. Milê dî de jî bi rastî inga me rêveberiya xweser me pêşwaz dikir û inga 2012 de wek elana wê di nav me de û nîqaşatên destpêkê de û her ew kurasekî biçûçik dihate belavkirin rêveberiya xweser û neh biyûtên wê, neh xalên wê, neh regezên wê sereke û piştre jî 2013 me wek hevpeymana civakî wek reşnivîsa wê me. Pêş yanî me hate çêkirin û piştre jî 2014 destpêka 2014 roja yekê ve de me gotiye em ne yanî girêdayî ne bi rêveberiya xweser bi hemû tefasîlê wê û em dibêjin ev tiştekî nayê guhertin tiştekî wilo me ne wilo nebûye bi rastî. Na tim û tim me gotiye rêveberiya xweser parçeke jê sîstema ya îdarî ya Sûrî giştî parçeke cüz min nizam el îdarî el Sûrî el am di hemû danûstandinê me de di destpêka aloziyê Sûrî de bi opozisyonê re jî û bi rejîma ya hate hilwişandin rejîma qirêj ya navendî ya Be'sî ya deseladar ev danûstandinê me vî rengî bû bi rastî. Û ya îro roj jî em vê ew dikin. A dinê jî berî heştê meha duwazdeha 2024 û rûxandina rejîma Be's di berî wê bi bi salek û mehekî yanî duwazdeyî heyva duwazdeha 2023 di hevpeymana civakî de ya şêwazê dawî di Xala ya dawî di bin ehkamên giştî de madda 134 me digot ev hevpeymana civakî bi hemû tê guhertin hinga destûrekî tewafuqî çêbibe. Yanî ji roja yekê ve bi rastî ew yanî rêveberiya xweser em nabêjin me bi şêwazekî demkîr lê dimezan lê bi şêwazekî gorî merhelê û gorî derûra merhelê û karîbê çiqasî bingehekî niştimanî ne tenê Sûrî de çêbike belkî di Rojhilata Navîn hemû de çêbike. Ez ji bona vê yekê rêveberiya xweser bi şêwazê xwe ê kevin namîne lê rêveberiya xweser bi saziyên xwe bi hemû saziyên xwe guhertinek pê re çêdibe, guhertinek û veguherînek pê re çêdibe gorî rih û esas û tefasîlên ê rêkeftina 29 çile de. Rêveberiya Xweser desteya perwerdê bû. Rêveberiya Xweser bû di wir de bû mudîriyet ya ewê de ya Gerînendeya perwerdeyê. Em bibêjin meclisa cîbicîger hebû û hevserokê vê meclisê hebû. Îro meselen em dibêjin parêzgeh, parêzgeha Hesekê û parêzgerên wê û meclisa wê ya muhafaza yanî guhertinin gorî vê sîstemê de çêdibin. Ez ji bona newê fêmkirin em razî ne 100% û em bi çavekî wilo em dibêjin çareçar çêbûye na. Careke dî em ê dubare bikin ev rêkeftin ne rêkeftinekî mîsalî ye nagihîje asta bedelê hatiye dayîn û xewn û xeyal û armancê ew ê de. Lê em karin bibêjin ev rêkeftin pir waqiî ye, ev rêkeftin bingehekî saxlem didêne ji bona gavin praktîk were ava dikin. Belê. Mamoste, yanî niha pirsek din girîng e. Ez bi xwe ketim nav gel de. Yanî bi Em jî ji gel ji deqot kirî ne zanî. Ez ez bêjim wek hevpeyvîna yani ji xwe hûn nav gel de nin. Yani di nav gel de hevpeyvîn min çêkirin, ew çêkirin. Yani ji bo ez pirsa xwe bikim. Belê. Dibêjin rewşa me nê aborî berî mijara entegresyonê çêtir bû. Di aliyê sutemeniyê de, di aliyê bihabûnê de, di aliyê kirîn û firotinê de, di aliyê em bêjin meselê biryarê gunû derketin, meselê gumrikê, meselê niha pevguhertina pereyan ê kevn û yan û pirsgirêk li herêmê derdikevin. Çima ev helwestên gel, çima yanî vî vî rengî yanî wela berî întegrasyonê rewş ne ev bû. Piştî întegrasyonê rewşa me nê aborî zehmettir bû. Çi qasî hûn vêna şîrove dikin? Yanî ji xwe tim û tim yanî ez dikarim bibêjim nerazîbûnek hebû ji ji rola rêveberiya xweser û taybet em bibêjin di warê sotemeniyê de. Bi rastî nerazîbûnek hebû. Lê niha ev di rewşa nû de îde yanî ez bibêjim bêhtir ew tefasîl û ew zehmetiyê rêveberiya xweser dikişand bi rastî niha ew bêhtir bi çavekî rêzê bêhtir lê tê meyzandin ji aliyê milet ve. Yanî milet bi rastî taybet em bibêjin hin kesayet û hin alî bi zanebûn bi rastî xwestin di vî mudê dirêj de reşbûnekî. Di ser rêveberiya xweser de çê bikin, rêveberiya xweser tiştekî pêşwazî nake, rêveberiya xweser kêmasiyê wê hene û rêveberiya Wellahî em jî dibêjin. Taybet berî rêkeftina 29 Çileyê. Em jî dibêjin û bi destpêkê de jî me got û me nîvîskî de jî got salvegera şorişa nozdehê têrmehê me li kur erênî bû, me li kur neyînî bû, li kur me saxlem me nîvîsandiye jî ev tiştê anêkî yanî careke dî jî em ê dubare bikin. Alînê hebûn bi rastî ew jî meselê wa jî îdeolojî bû. Meselê wa jî bi rastî siyasî bûn, nerînekî siyasî teng li wa mesela dimeyzan. Lê em bibêjin di warê rêkeftina 29 çile de guhertinek bêguman çê dibe. Min ji we re got yanî gava dî jî min got yanî guhertinek çê dibe di hemû tefasîlên wê de. Yanî îro roj di berî ev pêşketinên dramatîk ê rûxandina rejîma desthilatdar a navendî a Be's di heştê hêva duwazdeha 2024 hetanî em bibêjin di rêkeftina 29 çile de gelek pêşketin çêbûn em bibêjin di milê cografya de di milê em bibêjin yanî ev rola rêveberiya xweser û bêhtir di herêmên rojava de ciyê xwe îro heta vê kîliyê digire. Pêşketinin çêbûn, guhertinin çêbûn, tetewuratin çêbûn bin. Di encam de bi rastî îro em bibêjin berê berî yanî di wextê em bibêjin Sûriye yanî belkî em bibêjin sê parçe bû, sê dewlet bûn Sûriye. Dewleta navendî a li Şamê a hikûmeta Be'es û em bibêjin rêveberiyek rêveberiyek hebû li Idlibê û em bibêjin Rojhilatî Feratê jî yanî ev aliyê rêveberiya xweser bû. Yanî di di heta em bibêjin di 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 danûstandin û buhabûna ya sotemeniyê de heta ne wekî hevdû bû. Gelek tişt em bibêjin li Şamê û li Qamişlo cuda bû. Li li Idlibê meselen dihate bikaranîn umla Tirkî meselen. Yanî gelek guhertin bi xwe re derxistin îro Sûriyeyê divê komkirina li ser wê de bi rastî hê jî komî ser hevdû nebûye lê pir guhertinên bi xwe re derxistin ev guhertin jî yek ji refleksiyonên wê tedaiyatên wê di milê aborî de bû bi rastî û di milê Em bibêjin buhabûna ya hemû warên sotemeniyê de, em bibêjin di milê elektrîkê de, di milê gumrikê de gelek di warê astên ê astên ê aborî de hemû jî bi rastî bandorekî xwe ew ê de hat ew kirin. Ev mijar ne tenê mijarekî bi Rojava ve girêdaye, mijarekî bi Sûrî ve hemû girêdaye bi rastî. Piştî û berî wê bi rastî gelek guhertin çêbûn. Guhertinin em bibêjin erênî ne, guhertinên neyînî ne. Lê em karin bibêjin ev pêvajoya demkî di hemû welatên dinyayê de di hemû welatên dinyayê de dişibihê rewşa ku îro tê de em derbas dibin. Li Iraqê, li Libnanê wextê wayê demkî de. Merhela ya veguhêz, merhela întiqalî de. Em û heta em bibêjin di di milê wê de jî bi rastî di di mînaka Sûriyeyê de û di mînaka şerên navxweyî û şerên ya ehlî di Sûrî de çêbû bi rastî me şerekî wilo bihîst li li Vietnamê jî. Li Kambodya jî bi rastî li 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 Kûriye jî yanî par li Almanya jî li Ewropa li li Efrîqiya hetanî vê kêlîkê gelek bi rastî terefên şer terefên şer şert û mercên taybet hinga peyda dibin dibin terefên ê lihevkirinê. Me dît rêkeftina Taif 1989 de derbarê Libnanê de ew qas fesaîlên ku şer û bihevçûn û kuştin bi yanî sê milyon bûn hejmarê Libnanê di sala 1975 de ez wek mînak dibêjim. Di 89 de hejmarê wî bû milyonek. Yanî 350 hezar hate kuştin. Kuştiyên wî şerê navxweyî de bûn û êdî jî hemû koçberî çêbûn bi rastî. Xast em bêjin Amerîka Latîn, li Ewropa bêtir li Amerîka Latîn û li Amerîka de cihê xwe girtin yanî. Lê em bibêjin ew aliyên şer bûn li ser masekî rûniştin û bûne aliyên ew ê de çêdibe. Ez di va rewşa zehmet de û di vê rewşa heyî de ez dixwazim bînim ziman gotinek berî du roja ji mufekkir, feylesûf Serok Ocalan inga dibêje riya hezar mîl bi gavekî dest pê dike. Bi gavekî dest pê dike. Rast e ev gotin gotina Mao Tse-tung e, ev gotin gelek cara hatiye gotin. Lê ez nevê dixwazim bibêjim axaftina a Rêber Ocalan di a milê wê dî de ev gava destpêkê de tê avêtin ev gav hemû pirsgirêka bi xwe re çareser nake. Lakin em ew berpirsiyara civakê û berpirsiyara rayedarin û serkedeyen îro ku ciyê xwe rêveberiya xweser de ev berpirsiyara waye jî bi rastî ez ne behsa beşê Bakur dikim tevî ku bi hevdû ve girêdayî ye bi rastî. Belê. Yanî hetanî em bibêjin rêkeftina 29ê çile nequt kiriye ji bûyer û prosesa aştiyê li Bakur ji piştgiriya Başûr ji qehremaniya gelê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê û li Ewropa yanî nequt kiriye ev nequt kiriye. Ev nequt kiriye. Ev yani bibûre delîl ew e jî ji gava pêvajo dest pê kiriye balafirek Tirka li ser Rojava re nebûye. Di milê di milê yê ez behsa meselê hiqûqa dikim. Mesela destkeftiyên destûrî. Destkeftiyên destûrî. Yanî di di milê wê di aliyat û alavên ê parlamena Sûrî de ew teşkîla wê bi rastî û me rexne kir û me me got jî yanî me neyîniyê wê me dane pêş bi rastî. Û ev jî serrast dibe bi rastî. Yanî heziriya me çi ye? Ev ê dawiya 2027 de bi dawî dibe ev meclisa ya gel ya an jî meclisa ya parlamena Sûriyeyê. Hezirî ji niha ve dest pê bibe. Ji heziriyê niha ve dest pê bike. Hêza me siyasî Sûrî û Kurdî bi hevdû re ê çi bê? Hebûna me di siberojê de ê çi bê? Em çawa ciyê xwe di ew ê de bigirin di wê di wê parlemanê de bigirin wek sultek teşrîî destûrê Sûriyeyê siberojê de û ev elena destûrî çawa werê guhertin bi rastî. Em bibêjin yanî sîstemên rejîmên di Sûriye de peyda bûn piştî Sûriye şêwaza îro roj Sûriye şêwaza îro roj emrê wê 80 sal ne zêdetirî 80 sal e. Yani di 37 de 1937 de û di 42 de 1942 de em bibêjin yani Sûriyeyê bi vî şêwazê hanêkê de cara yekem di dîrokê de derketiye. Belê. Di 42 de. Baş e di çil di di berî wê jî wextê Fransa de û hetanî em bibêjin rûxandina rejîma Baas. Heta dihate xuya rejîmên layîk bûn. Rejîmên elmanî bûn. Ne wisa ne. Ev rejîma elmanî nikarî bû bêjê Kurd li vir hene. Taybet em bibêjin ew rejîma ya qirêj ya Baas. Dibêje digot ku ê jiyan dikê li ser vê erdê hemû ereb in. Yani û ê herî tedil ji wehat jî belkî em bibêjin bi qasî Kurda hinekî kêm zêdetir ereb bûn bi rastî. Taybet erebê vê mantiqê. Wa istiglal dikirin li gorî berjewendiyê xwe. Yani rejîmên despot bûn yani. Rejîmên erê navê elmaniyetê xwe dest destnîşan dikirin lakin rejîmên despot bûn. Rejîmên pir Tadekar bûn taybet ji Kurda re. Îro em bibêjin rejîmekî îslamî hatiye, hukmekî îslamî hatiye. Ew hukmê îslamî hinek gav avêtin baweriya me de jî. Yani ew gav yani mersûmê 13 ji bo cejna Newrozê cejnek niştimanî ye. Yani wek destpêk. Em karin lê temaşe bikin û qebûl bikin, dest bigirin û em ser ve ava bikin. Cejna Newrozê ne tenê cejnekî nîştimanî Sûrî ye. Cejnekî nîştimanî ye, cejnekî netewî ji bo Kurda ye. Em bibêjin zimanê Kurdî nabe zimanê Kurdî em bibêjin ji bo du saeta û ji bo hesetekî û zimanekî nîştimanî ye. Zimanê Kurdî ne tenê zimanekî nîştimanî ye, zimanê Kurdî zimanekî fermî ye û tê perwerdekirin. Te'lîm dibe û te'ellum jî pê dibe û gorî asta destûrî de. Di meselê siyasî de û em bibêjin heta vê kêlî ehzabên siyasî û qanûna wê û sîstema wê dernexistiye bi xwe re. Lê careke dî em dubare bikin rûniştinên li Şamê çêbûn ê dawî erînî ne hîna diyalog berdewam e. Bi dawî nebûye bi rastî. Yek di do Rêveberiya Xweser bi şêwazê xwe yî kevin bi navê xwe namînê guhertin pê re çêdibe. Îndîmac, entegrasyon nayê wê wate tunekirina Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser tune nabe. Esayîş belkî navê we werine guhertin, Hesedê navê we hate guhertin bibêjin Lîwaê Dêrikê, Lîwaê Qamişlo, Lîwaê Kobanê, Lîwaê Hesekê. Lîwaê Hecane û hinek yekîniyên dî çêbê Wehdat Himayet el Mer'a yekîniyên parastina jin em bibêjin muhtemele navekî dî lê ev bingehê hatiye avakirin. Em karin di astekî de bêjin nenavendiya îro Sûrî tevî ku îlan nebûye jî heta vê kêliyê em karin bêjin nenavendiyekî emnî ye. Nenavendiyekî emnî û û îdariyekî berfire ye. Yanî la merkezîye emnî ye û îdarî ye muwesea. Em karin bibêjin la merkeziyekî Sûrî ye. Nenavendiyekî Sûrî ye. Ev jî dido bi rastî. Asya jî Hesedê yanî di dîrokê de ye Hesedê. Û di siberojê de jî hebûna wê ê hebê bi rastî. Asya ya ku herî muhim em dixwazin bibêjin siberoja Kurda li Şamê ê bi çi şêwazî bê? Hebûna Kurda li Şamê dê wezarete de, dê em bibêjin di desteya serokatiya Sûriyeyê de bi çi şêwazî bê? Di wezareta karê derve bi çi şêwazî bê? Di wezareta îdara mehelî bi çi şêwazî bê? Eceba em bibêjin çiqasî hebûna Kurda dê Sefareta û qonasilên ê derve, ê Sûriyeyê, ê li welatên derve, erebî bin, ewropî bin, emrîkî bin, em çawa em bibine, yanî ez dixwazim çi bêjim, formîlek hebû berê bin adrêsa kî hukm dikê. Ana ev adrês bi rastî xebata hatiye meşandin heta vê kêliyê. Tê guhertin, guhertin kêm bê, guhertin zêde bê, lê tê guhertin ev formêla tê guhertin nema îda karê xwe biguherê. Dibê çi? Ferz bûye yanî êdî xelas derbas bûye. Em çawa bi hevdû re hukm bikin? Çawa hevdû re îdare bikin? Rast e guhertinên belkî guhertinên di alîna de guhertinên mezin li ser rêveberiya xweser çêdibin welakin Di milê wî de jî bandora wê guhertinên li Şamê çêdibin û guhertinên li her derî Sûriyeyê jî çêbibê. Ev pêvajo vî rengî dibêjê. Ev pêvajo ev axaftinên me, tehlîlên me em nikarin bibêjin ev ê demdirêj bin jî bi rastî. Em nikarin bibêjin demdirêj bin. Ji ber ku ne tenê em li ser şanoya siyasî hene û faktorên mezin Taybet em bibêjin piştî heştê heyva 12 Sûriye bû herêmek nüfuza wê reya dawî jê bû reya Amerîkan e. Tehalûfa navnetewî Fransa, Amerîka, NATO yanî. Ê vêje ev qas bi rastî guhertinin bi xwe re tînê. Te behsa Kurda kir şozê pirsek dawî jî bikim dema me jî bi dawî dibe. Nîqaşên pir zengîn me kirin lê pirseke Dibe ku ser ragihandinê bê gotin, dibe ku na li gorî we di demeke nêz de cismeke nû kurdî çêdibe, lê vegereke siyasî kurdî tê avakirin û dema yê kengî ye. Yanî baweriya me de bi rastî ez dixwazim tiştekî bibêjim. Tevgera siyasî a kurdî di destpêka xwe de 1957 de hetanî îro roj Di damezrandina PYD'ê 2030 de. Hetanî îro roj. Î de dem hatiye nûjenkirinek bi hemû maneyên wê û detelên vê têgihînê. Nûjenkirinek jê jê re dibe. Yanî tevgera me siyasî a kurdî, a klasîk, a kevn û a nû bi rastî. Yanî ji bona şa jî nûyê fêmkirin ez wekî serkedeyekî PYD PYD xwediyê projeyê Rêveberiya Xweser bû, xeta siyem bû. Ew xeta siyem û ew projeyê Rêveberiya Xweser pir saxlem bû bi rastî 2012 û pir saxlem e îro roj ku em vê riyê nûjen bikin. Bi alavên kevn 2012 kevn bû. Guhertinên cedî çêbûne. Em di milê îdeolojî, di milê fikrî de, di milê siyasî de, di heta milê nav de jî bi rastî. Li gorî merhelê. Gorî merhelê û siberoja wê de jî. Ê ji bona Sûrî de jî pîwestî gelekî heye û gavekî ê saxlem bê laşek siyasî bê çermekî heger tê wê wetê mana wê rast bê bi çermekî Sûrî Kurdî nû bi rengekî zelal bi rengekî wadih bi rastî ez bawer dikim ê wextê wê bê û baweriya min de jî dereng nekevê jî ê saxlem bê. Em behsa demkî dikin, em behsa parlemanekî dikin ê di dawiya 2028 bi dawî dibe. Heziriyên me ji niha ve çi ne û ev destkeftiyên hanê em çawa ser ve ava bikin. Em xwe ji bîr nekin, em parçekin. Tevgera Kurdî li Rojava parçekên ji tevgera Kurdistanî, parçekên tevgera em bibêjin Rojava, tevgera Sûrî, em parçekên tevgera jiyanî. Xwendina me ji bûyera re, xwendina me ya saxlem ji gavê me yî siberojê re bi rastî ê tim û tim încamin saxlem bibînin û tim û tim jî bi rastî zehmetî hene. Yanî ji ber ku ne em tenê ne û tim û tim jî em hewqasî bandorê li hemû bûyera dikin ê hundir û ê alemî. Heta nîvêkî lê gava dijî me got YPG, YPJ, HSD sembolekî navnetewî ye ê bibînê navnetewî û heta ev dîrok heye bi rastî ê bibê dijî terorê, ji bo aramiyê, ji bo ewlehiyê, ji bo istiqrarbûnê, ji bo hîmayeta ya pêkhateya hemû ne tenê Kurd. Doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gur bûye, geş bûye bi rastî her kes pê hisiye ku dozekî Kurdî li vir jî peyda bû. Ev jî encamê şorişa nozdeyî têrmehê ne. Em ê çi serê ava bikin, em ê çi karîbin hevûdir re hemû bi hev re bi rastî rê rê heye û em karîbin nerînek rexnedayîn rasteqîne û bi beramicekî rasteqîne emelî praktîk de siberojê de em nîşan bikin ev ji me tê xwestin di vê merhalê de. Yanî ev gotinên rastî wisa di guhertinê û veguhertinê de aliyeke ku yan bêjin hêzek di Rojavayê Kurdistanê de bi vî rengî kar û xebatê di xwe de guhertin û veguhertin, nerînên rexnedayîn rasteqîn. Yanî ev tê wateya ku çiqasî di astek bilind de bi gelê xwe difikire, berjewendiyê gelê xwe difikire, di asteke bilind di demokrasiyê de li gorî merheleyê kar û xebatê xwe bike, em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Bawerî ewqas heye ku êdî herêm Rojavayê Kurdistanê bêhtir û bêhtir geştir bibe û li gorî nerîn û ew baweriya gelî ku em bêjin çiqasî ji sala dayê di hundirê Rêveberiya Xweser de di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê gel hîn di wê ferqê de ye. Spasiya te dikim bi rastî te gelek agahî hûrguliyên rêkeftina 29 çileyê te me re parve kirin. Zor spas mamoste Sîhanok Dîbo serkirde di Rêveberiya Xweser ya Demokratîk de her wiha nûnerê Rêveberiya Xweser li Kendavê careke din zor spas gotibû mêvanê me. Gelek spas ji we re serkeftin ji bo we. Belê spas. Belê bînerên me gelek spas ji bo we jî we me temaşe kir. Ev bernameyeke taybet bi mamoste Sîhanok Dîbo re rastî gelek hûrguliyên rêkeftina 29 çileyê hin agahî piş perdeyê bi me re parve kirin. Hin pêş hin em bêjin. Agahî ji bo Sûriya nû, ji bo pêvajoya ku tê meşandin niha, hin ji bo pêşerojê Rojavayê Kurdistanê û Sûriya nû bi çi awayî ye, bi çi şeklî be, bawer im gihawe. Zor spas bo me temaşe kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.